Şêrîn Hesen, Hevseroka Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê. Di serî de em 19 Tîrmehê li hemû şervanên azadiyê ê ku di çeperên şer de ji bo parastina nirxên vê gelî û destkeftiyên vê gelî diparêzin em wan pîroz dikin. Her wiha li mamosteyê mezin li Rêber Abdullah Ocalan ê ku 26 sal in li hepsê Îmralî li ber xwe dide ji bo bigihîne civakekî demokratîk, civakekî azad û her wiha jinekî azad di hundirî civakê de were avakirin. Em li Rêber Apo pîroz dikin. Niha 19 Tîrmehê wek em zanin 2002 de çirûskê xwe li Rojava hat vêxistin. Destpêkê di Efrînê de piştî derketina nîzam ji Efrînê de her wiha piştî wê Kobanê û Cizîrê ve. Niha weke herêma Efrînê bi rastî di dema sema dewletê jî ser piya bîn wek gelê Efrînê bi netewên ku hene bi hev re jiyan dikirin, jiyanekî hevbeş bi hev re jiyan dikirin, ti pirsgirêkî wan em bibên alî qewmacî, alî ansorî de tune bîn ji ber ku civakekî her kes hemîz dikir wek civaka Efrînê her kes nav xwe de hemîz dikirin. Di çirûska Şoreşa Rojava de tevlibûnek li vê şoreşê çêbî, saziyê ku hatine avakirin destpêkê wek mala gel hat avakirin, piştî wê mala jin wer hat avakirin ku pirsgirêkê gel bi xwe bi xwe xwe çareser bikin. Yanî bi avakirina vê navendana hêştin rola dewletê zeîf bikeve û zatî 2002 de jî weke em bibin sîstema Be'sî ji nav me derketin. Gel bi xwe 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 birêva bir. Me got mala gel de mala jin dema ku hatine avakirin her wiha piştî wê saziyê civaka sivîl hat avakirin. Civakê çawa birêxistin bikin, hemû netewên ku hene ku çawa xwe birêxistin bikin û pirsgirêkê xwe bi xwe xwe hin pirsgirêkê civakî hin pirsgirêkê aborî her wiha giştî bi hev re çawa jiyanekî xweş bimeşînin. Bi vê wesîlê de tevlîbûna jin jî hat avakirin ya jî em bibin tevlîbûna jin jî hat çêkirin. Her wiha em kêne bibin di hundirî vê şoreşê de destkeftiyên ku ku bi xwîna şehîdan hat avakirin, gel çawa xwe bi alî parastinê de hin sinûra xwe çawa biparêzin, hin hundirî de jî çawa xwe birêxistin bikin hin jî parastin were avakirin. Em kêne bibin pir sazî hatin vekirin. Tevlibûna bi vekirina vê sazîna tevlibûna jin zêdetir balkêş bî. Ji ber vê dibin bajara Efrînê bi bajarê jinê tê naskirin. Bingehê xwe ji kurê girt tema ku jin bi hejmarekî pir mezin tevlî saziya bîn hin alî xweser de hin alî giştî de û 2000 heta 2004 de rêveberî xweser hat ragihandin. Di wir de jî hejmarek jin zêdetir dest tevlîbûn çêbî. Her kes bi rengê xwe, bi zimanê xwe, bi nasnameyê xwe tevlî vê şoreşê bî. Yanî em kênê bibin şoreşa Rojava şoreşekî civakî bî, şoreşekî jinê bî ku zêdetir civak bêgînê xwedî bibê xwedî îrade, xwedî nasname, jin jî her wiha rola xwe rast dindirî civakê de bilîzê û rengê Efrînê bî rengê jinê. Heya em kênê bibin di vekirina navenda jineolojî yanî bekîn Rêbertî di kitaba xwe de Sosiyolojiya Azadiyê de rexnê Rêbertî ser zanistê ku heye ji ber ku zanistê ku heye yek alî bî. Bi yek zîhniyet dihat meşandin. Sîstemê ku ava kirine civak ji rastiya xwe rastiya wan dûr xistibîn. Em kênin bibin jin jî di hundirî vê civakê de bê rol hêştibî. Em heger em dîrokê rast şirove bikin destpêkê de rola jinê zêdetir balkêş bî. Zanistê ku derketin bi destê jinê derketin lê jinê hat dizîn. Her wiha dema ku em dibin jinê hat dizîn civakê jî hat dizîn û bi wê wesîletê desthilatdariyê xwe zêdetir xort dikirin. Ji ber vê navenda jineolojî dema ku vebûye yekser ciyên dîrokî di hundirî Efrînê de lêkolînên ser wê esasî çêbîn. Me got bajarê Efrînê bi bajarê jinê tê naskirin ne ji valatiyê hat, ji dîrokê ji ku lêkolînên ku hatine çêkirin tesbît dike ku di hundirê Efrînê de. Xwedavandên jin di wê derê de hebîn wek kelê Tilê Endarê em bigirin dest, Nebî Hûrî bigirin dest ciyên dîrokî hene tespît dike ku sersala de jinê vê bajara bi rêva biribî. Berxwedaniyê ku derketî jî zatî bingehê xwe ji wê derê de digire. Di hundirî navenda jineolojî de yekser yek kar hev zêdetir hat meşandin. Ciyên dîrokî, ciyên ku nehatî naskirin, lêkolîn hatin çêkirin û tespîtê wan jî derket ku di sersala de jin vê bajara bi rêva birine. Em kêne bibin di hundirî navenda jineolojî ê navenda yekemîn zatê Efrînê piştra Dêrikê piştra li Hesekê hat vekirin. Yanî sîstemekî ku wê zanistê ku jinê bi kedê jinê hatiye avakirin, bi bi nêrînê jinê hatibe avakirin û çawa jê hat dizîn carekî din wê zanista vegerê jinê re û vegerê civakê re û her wiha têkeve xizmetê civakê re. Me got karê yekemîn cîn dîrokî, karê duyemîn jî weke rolê jin di hundirî saziyê ku hatine avakirin zêdetir xurtir bibe. Hebî bingehekî wê hebî hîn zêdetir xurtir bibe, hîn bi nirînê jin pirsgirêk werin çareserkirin, bi nirînê jin em kê nibin heste yanî tewazunekî di nav civakê de de çêbikin û cinsê ji ber ku civak her ser esasê her du cinsa were avakirin, her du cins çawa rolê xwe rast bilîzin û ser wê esasê civakekî azad, jinekî azad, mêrekî azad çawa were avakirin. Bi vê xebatê jineolojî dest pêkê vekirina navenda xwe bi vê xebatê meşandin û her wiha berdewam e. Kar xebatê jineolojî zêdetir berdewam e ku em hemû saziyê ku hene Di kijan saziyê de bê bi nirînê zanista jin û jiyanê vê saziyê na werin bi rêva birin. Em jî niha wek jin bi vê rihê, bi rihê şoreşa nozdehê Tîrmehê, bi rihê çardehê Tîrmehê, her wiha bi rihê şehîdên me ku bi xwîna xwe vê destkeftina dest xwe vanîne, em ê wê rihê berdewam bikin û niha jî em di herêma Şehba de ne. Piştî ku bi darê zorê du em ji Efrînê derketin, hev şeş sal in derbas dibe ser mayînê me Şehbe û bi ser vê hêviyê, ser vê daxwazê ku em bi serbilindî vegerin Efrînê, her kes cihê ku dihatine dagirkirin werin rizgarkirin û her gelê ku Sûriyê ji ber ku gelê Sûriyê 2001 heya rojî îro temenek pir mezin da. Û heya niha çareserî jî ji bo pirsgirêkê Sûriyê jî nehatiye dînandin. Lê bi rihê 19 Têrmehê em bi di wê hêviyê wê qenaetê de ne pirsgirêkê ne tenê Rojava Sûriyê giştî û her wiha Rojhilata Navîn giştî pirsgirêkê wan bi çareser bibe. Ez Mufîde Koto me, ji mamosteyê zimanê kurdî. Ji xwe ji 2012 an de ez mamosteyê zimanê kurdî me. Ji xwe ez dikarim bêjim di kêliyên şoreşê yên destpêkê de ez tevlî karê mamostetiyê bîm. Wê demê hîn saziyê ziman sezekê bîm. Ji 2012 an de wek muhte ez tevlî bîm. Wek em dizanin jî şoreşa me ji 2012 an de dest pê kiriye. Ji xwe yek em bêjin ji gavên şoreşa Rojavayê Kurdistanê nozdehê Tîrmehê ew jî serrastkirina Sîstema perwerdehiyê bî, rûnişkandina sîstema em bêjin zimanê dayikê di sîstema perwerdehiyê de bî. Yanî em bêjin ne tenê di alî de gelek aliyan de, di alî civakî de dibe, di saziyên dîtir de dibe xebatên cûr bi cûr û em bêjin xebatên pir hêja hatin kirin. Her wiha di hundir vê de jî em bêjin rengê jinê zêdetir da pêş ji ber weke ku em dizanin jin di seranserê dîrokê û heya beriya şoreşê jî di rewşekî em bêjin her tim hebûnî wê didan aliyekî her tim hebûnî wê didan aliyekî tevî ku wê kar dikir wê xebat dikir lê belê her tim em bêjin serkeftin yê em bêjin zayendî dîtir e. Ji ber vê jî bêjin herî zêde balê xwe da acî jin di wir de sîstemê xweser di hemî saziyan de pêş xist. Her wiha di saziyên me yê perwerdehiyê de jî hate pêşxistin. Ji ber vê ji wê demê de hemû em bêjin ciwan jinên ciwan di wê demê de li derdora xwe kom kirin. Hev jî gavekî dîrokî bî mirov dikare bêje. Ji ber em bêjin gelekî her tim di zor û zehmetî û êş û em bêjin azarê re derbas bûye, her tim pişaftin û talankirin li ser hatiye meşandin. Bigihêje rojekê, ew roj jî ji bo wan weke hêvî bî, weke armanc bî. Êdî ew xewn û xeyalê wan dibû rastî, bû heqîqet. Hev jî mirov dikare bêje gavekî dîrokî bî, tiştên dîrokî bîn, yanî dîrok wê binivîsîne pêşerojê re. Ji xwe we demê em bêjin tiştê ku niha em gihaştiniyê wek em bêjin zimanê dibistanê me giştî bi zimanê kurdî ye, saziyên me giştî bi rengekî kurdewarî kar û xebatê xwe didomînin, berdewam dikin. Wê demê xewn û xeyal bî ji bo me. Yanî demê em vedigerin kêliyên şoreşê yên destpêk em vedigerin roja îro em dibînin ku tiştê ku niha me pêk aniye wek xewn û xeyalên me bûn. Êdî ew xewn û xeyal bûn rastî û em niha jiyan dikin. Destpêka şoreşê de em bêjin me gelek astengî kişand, taybet di alî perwerdehê de ji ber em bêjin sîstema rejîmê di dibistanên me de hatibû rûnişkandin, her wiha hizra em bêjin Be'sî jî tê de serwer bû. Şikandina wê hizrî em bêjin rûnişkandina sîstemeke nûjen a perwerdehiyê zimanekî ku em bêjin bi pêlên qirkirinê re hatibû roj bi roj hatibû em bêjin wêrankirin, hatibû pişaftin, hatibû helandin. Tu ji nû de bike sîstema perwerdehiyê gelek zor û zehmet bû. Lê belê bi sayê israra me, em bêjin berxwedaniya me di aliyê sîstemê de têkoşîna me hêşt êdî ew xewn û xeyal bibin rastîn û niha jî zarokên me em bêjin dibistanên xwe bi zimanê kurdî dixwînin, perwerdehiya xwe bi zimanê dayikê dibînin, peymangehên me hatin avakirin, zanîngehên me bi zimanê dayikê ne. Hev jî helbet belkî em bibêjin tiştekî pir biçûk e li beramberî xwîna ku şehîdên me dane, pekrewanên me dane. Belkî tiştekî herî kêm em ji bo wan pêşkêş bikin ku em vê sîstemê bi ser bixin, em şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi ser bixin. Em em bêjin xewn û xeyalên wan, armancên wan ya gihaştina welatekî azad, Em bêjin Kurdistaneke serbixwe, welatekî ku tê de hemû pêkhate mafê xwe jiyan bike, bi rastiya xwe jiyan bike, nasnameya xwe wergire. Em bigihîjin wê rojê, yanî ev em bêjin tiştê herî kêm e hîn em ji bo wan pakrewanan bikin. Ji ber ê ku hêştî em niha gihîştine vê rojê bi saya xwînê pakrewanên me, nemirên me ne. Helbet her malbatekî de di vê şoreşê de em bêjin êşek kişandiye, parçeyek ji kezebê xwe ji em bêjin parçeyek ji laşê xwe daye. Hev jî demî wisa di her malbatekê de tevlîbûna şoreşê çêdibe. Helbet giştî civak bi şoreşê re dibe wê demê. Giştî civak em bêjin mil bi mil bi hev re kar û xebat dike da ku ev şoreşa bi pêş bi pêş keve û em bêjin bigihêje armancê xwe. Hêviya me ew e ku şoreşa me êdî bibe weke sîstem, ne tenê wek şoreş bimîne, ne tenê wek raperîn bimîne, lê belê bibe sîstem êdî were rûnişkandin, weke ku tê gotin yan îtîrafek êdî bi me çêbibe, bi sîstema me çêbe, di alî perwerdehiyê de dibe. Ji ber ji 12 salan û heya niha êdî zarokên me yê ku refiyeke dixwendin êdî gihîştine peymangehan. Gihîştine zanîngehan ew jî yanî tiştê ku em ji bo wan zarokina bikin ku êdî em hîn bêhtir xebat bikin di alî dîplomasî de dibe, di alî ramyariyê siyasetê de dibe ku em vê sîstemî ku em niha em jiyan dikin pê re bibe sîstemeke ku tevahî cîhan pê îtîrafî xwe bike û her wiha hev jî li dîsa li ser milê me dimîne. Ger me bi xwe îtîrafî em bêjin bi vê şoreşê xwe kir, bi vê tiştê ku niha em bi ser dixin bikin, wê demê wê kêlî bi kêlî helbet wek min gotî niha xewn bî, tiştê ku niha em jiyan dikin xewn bî ji bo berê. Helbet di pêşerojê de tiştê ku niha wek xewn em ji xwe re dibînin wê dîsa bibe rastî. Ez vê hêvî dikim û ez yanî dilê dayikên sotî, dilê dayikên şewitî ku kezebên xwe dane, em bejnî xwe li ber wan ditewînin. Em dibêjin yanî em jî êşî wan parve dikin ku em armancê zarokên wan, armanca xwişk û birayên wan ên ku laşê xwe dane, xwîna xwe dane em pêk bînin. Û dîsa jî ez pîroz dikim vê rojê. Em bêjin li serokê me, Serok Apo, fîlozofê cîhanî, fîlozofê ku felsefeya netewa demokratîk daye pêş û li şehîdên me ê ku xwîna xwe rijandine da ku ev rojek were em wisa bi awayekî azad nêrînên xwe bînin ziman û her wiha ez ji bo tevahî gelê me ez pîroz dikim.